Û Pêxember gotiye aleyhi selatu we selam, Wê roja qiyametê sinafa te çar sual in. Evet, hadê. Suala we hezir in. Ana yek bêjî qîza te û lawê te, bê ez zanim îro sinafê wê çi ji we re gotin. Tê bê ji te re ereban bile ji te re bê. Ji te re 100 milyar bile ji te re vist heme tu van cewaba ji me re bêje lawê min bê dixtor û qîza min bê dixtor. Ez ê xanîkî ser navê tê dênim. Sinafa roja qiyametê îmtîhan Pêxember aleyhi selatu we selam gotî çar pirs in, hûn cewabê hazir kin, kar û barê bikin înşallah hûn qurtar dibin. Suala yekê, pirsa yekê, Pêxember dibêje aleyhi selatu we selam bêje Xwedê Teala azze we cel ya ey însan te emrê xwe dema ku tu gihayî 13 salî û 14 salî bîrewer bûyî te emrê xwe çi derbas kir? Wela ya Rabbî min emrê xwe di qehweyê derbas kir. Wela emrê xwe min di faîzê derbas kir. Wela emrê xwe min diziyê derbas kir. Wela min emrê xwe di zulma alemê derbas kir. Û min zimandirêjî min li vî kir. Û min heqê vî xwar. Û min malê vî xwar. Û min teedel vî kir. Ev karê min bû. Ka cewabê hazir kin. Wê pirsyariya we kê we emrê xwe çi de fena kir? We temenê xwe bi qedr û qîmet we çi de winda kir? Ya di dua Pêxember dibêje aleyhisselatu weselam cesedê xwe ew rîwayetekî xortaniya xwe çi de winda kir? Ya cihêl! Ya cihêl! Ya xort! Kî bêje te? Kî bêje te li senayiyê bê, dikanê de bê, di marketê de bê, bêje cumua xwe neke, pihînekê lê xeter ke eyşê xwe bike. Dînê xwe winda neke. Dînê xwe bêqîmet neke ya xort. Tê pirsyarî bê wellah mal wê herê malê werê. Ê ku ji bo Xwedê Teala can telef kê, Xwedê Teala wê mal lê xelef kê. Bila musîbet dunyayê de bin axretê de bê. Ev xortaniye hewinê pirs bin. Heta 50 salî win xort in. Heya we ji we hebê. Heta 50 salî win hesabê xortan e. Ya siya Pêxember bijî aleyhi selatu weselam te malê xwe çawa anî? Eûzû billah Eûzû billah Eûzû billah roja qiyametê tiştê hesas hene wê ji bin neynûkê te wê pirsgirêka derxin. Ya nezerê, ya peyvê, ya muamelê her tiştî wê derxin. Hesab malê te. Mirovekî salih mir. Dikana wî hebû. Bêne bîra xwe beriya sê meha bi gotim gotewe. Wê însanê han ku ehlê Xwedê bû, ehlê cemaete bû, ehlê taetê bû, bi alima û seyda re dimeşî. Ku dema mir, ku seydayê wî di xew de dît, filan kes halê te çi ye? Ku ez benî, bila tu dua ji min re bikin. Ku eva helqa mih ez mirima, ku hê Xwedê Teala hesab min re dikin. Hesabê te çi ye law? Tu însanekî feqîr bûyî. Ku carna teraziya min Min be'can tiştê rê min diwezinandin min da alemê. Ku Xwedê Teala gotiye min rokê çime ser teraziyê te ew toz neda alî. Ew toz te neda alî. Ez ê wî malê te bişewitênim. Îyazû billah. Piçek toz mala wî xira kir. Ay lê evê ku cemalê îbada û muamelê heram ev mal tê hesab bînê. Ya dawî Pêxember dibêje aleyhisselatu wesselam, An ilmihi maza feale bihi. Te ilm xwend, te nesîhet kir, te li pey zengîna dimeşî, te li pey gepêtina dimeşî, te duplêmê cinetê dane alemê, ev cinetî ye we cehenemî ye. Ev zengîn e ez ê xwe bin sîwana wî de bikim. Ev ilmî ha emanet e. Ev mînbere ha emanet e. Kar û barê ve her çar pirsyariya bikin. Gelî bira, ev cewaba hûn hazir kin ne bi ziman, cewaba bi qewl û fi'l.